تماشاvan hêja mijara riyên xerabe li bajarê Qamişlo êdî bibû yek jê nerazîbûnên mezin li cem gel. Bi taybet li hin taxên goçûn û hatin lê pir zehmet bû yan jî zêde bû. Di vê çarçoveyê de şaredariya gel ya bajêr dest bi qîrkirina riyan kir, ew jî ji bo çûn û hatin bo gel hêsan bibe.